Û bi taybetî Partiya Demokrata Kurdistanê ku hevkariyekî ji nêz ve bi artişa Tirk a dagirker dike û ji sala borî jî heta roja îro ku em dizanin ji dema ku ala dewleta Tirk Komara Tirkiye li ser keleha Hewlerê hatiye dalqandin nîşaneya ku çiqasî pdk di qirêjiya vê pîlanê de cihê xwe digire li hember Dagirkeriya dewleta Tirk wek hêzeke xiyanetkar bi navê Tabûra Pêncemîn ku di dîrokê de çawa ew bûyer hatiye zanîn, pdk bi temamî vê rolê dayî ser milê xwe û vê xebata dijî hebûna gelê Kurd, azadî û rizgariya gelê Kurd cihê xwe di vê planê de girtiye. Û di gelek deveran de him ji alîkariya lojîstîkî bigire heta leşkerî, destek û valakirina gundan jî heman polîtîka destekê bi artêşa Tirk dike. Lê mixabin jî em dinerin li bajarên Kurdistanê, navçe û gundên herêma Behdînanê lê nêzî herêmên Parastinê yên Medyayê li wir gotinên tê gotin ku ala Tirkiyeyê hatine hilgirtin. Gotinên Tirkî ev der herêmên leşkerî ne ango li vir temametî di bin dagirkerî û serweriya dewleta Tirk hatî ragihandin. Pdk jî heta dawî di vê pîlanê de cihê xwe digire. Bertekên ku li Başûrê Kurdistanê li dijî vê dagirkeriyê heta niha negihiştiye astekî ku li pêşiya vê dagirkeriyê bigirin. Di çeperan de tenê tenê hêza Gerîlayên Tevgera Azadiyê di rewşên herî zehmet de û dijwar de derbên giran li artêşa Tirk a dagirker dixin. Gelek helîkopter di van rojan de hatine xistin. Erebên leşkerî ên zirûpoş hatine rûxandin û gelek leşker jî hatine kuştin. Derbên pir giran li artêşa Tirk dixin lê hê jî heta roja îro ji dervî hêza Tevgera Azadiya Gelê Kurd ti hêzekî ku li dijî vê dagirkeriyê heta dawiyê raweste, helwestekî wisa ji Başûrê Kurdistanê taybetî ji rayedaran derneketiye. Em dixwazin telefonê xwe, telefonê we û peyamê we jî bigirin di derbarê vê bernameyê de daxwaziyên we jî di wê çerçevê de eger hebin hûn dikarin pêşkêş bikin. Bernameya daxwazî dest pê dike. Ew ceng cenga hezar salan e, îro dem dema me ye werine şer. Ew ceng cenga hezar salan e, rabe keç û xortê cîwan werine şer. Hingê ku ez bûme gel min xweşî nedît, ferman û serhildanan gelek caran dît. Min dest ketim li çar hêlan xeyr jî xwe nedît. Ji bo serxwebûna xwe werne şer. Ji bo serxwebûna xwe werne şer. Bi kevir bi kuçan werne şer. Bi top û bi tifingan werne şer. Rahêjin bêrûdaran werne şer. Werne şer. Werne şer. Çendî cîwan serdanîn çû mirinê. Ji bo tola wan şehîdan werne şer. Çendî cîwan serdanîn çû mirinê. Ji bo tola wan şehîdan werne şer. Wa nêzik bûye roja serkeftinê. Ji bo azadiya xwe werne şer. Wa nêzik bûye roja serkeftinê. Rabe keç û xortên ciwan werne şer. Hingê ku ez bûme gel min xweşî nedît. Ferman û serhildanan gelek caran dît. Min dest ketim li çar hêlan xeyr ji xwe nedît. Ji bo serxwebûna xwe werne şer. Ji bo serxwebûna xwe werne şer. Bi kevir bi kuçan werne şer. Bi top û bi tifingan werne şer. Rahêjin bêr û daran werne şer. Werne şer. Werne şer. Werne şer. Belê guhdarên hêja ez bawer im peyameke me hatiye hevalê me li stûdyo dibêjin dibêjin silav ez mehbûbe her berî her tiştî silavên xwe ji Rêber Apo re dişînim ez silav û hezkirinên xwe ji gerîlayên Tevgera Azadiyê re dişînim û ê ku li ser çiyayên Kurdistanê û ji bo hemû hevalên di girtîgehan de ji bo xwişka xwe ya bi navê di nav refên gerîla de dişînim. Her wiha sedan sal derbas bûne mirov dest ji xiyaneta bernedayê yên ku xwîna gerîla rijandine bêguman wê rojekê vê xwînê behsa vê xwînê wê hesabê wê bidin. Dem ji dengê koma dengê azadî strana çavên me diyarî hemû hevalan, hogiran û girtiyan dikim ez serkeftinê ji wan re dixwazim. Gelê me şiyar dikin jîna tem diguherin Gelê me şiyar dikin jîna tem diguherin Em bi rê ber bawerin yan serkeftin serkeftin Em bi rê ber bawerin yan serkeftin serkeftin Rêber sitêka jiyan Kûrîka serê jiyan Ronaya her du çawan Yan Kurdistan Kurdistan Rêber sitêka jiyan Kûrîka serê jiyan Ronaya her du çawan Yan Kurdistan Kurdistan. Berê em dîsa nameyeke din ya mehbû hatiye û nameya ku me xwend ji beriya niha ji bo bernameyê hatibû biborin. Em vê nameya nuh jî bixwînin. Silav ez Mehbûba. Silav dem baş ji bo we hemiyan xebatkarên radyoyê ji bo guhdaran jî silavên xwe dişînim. Di serî de ji bo Rêber Apo, gerîlayên serê çiya û girtiyan girtiyên doza azadiyê re silavên xwe dişînim. Silav û hezkirinên xwe bi taybetî Ji xwişka xwe ya bina ya bi navê Rojda re dişînim bi dengê Hozan Hogir strana Axa Zêrîn ê diyarî hemû heval û hogiran û girtiyên azadiyê re dişînim serkeftin ji bo we û hemû hevalên ku di nava çalakiyan de ne. Ev jî peyama Mehbûbe ye. Kurdistanım rengîn e, Qafqazî û zêrîn e, Dilo keserê maxîn e, Hey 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 hey. Tîrî jin rojê daye, Hêşt û ba û bistanan, Karkerê me derketin, Ji nav gund û bajaran, Hey hey hey. Tîrî jin rojê daye, Hêşt û ba û bistanan, Karvanên tepûşînê, Li ser çiyan dimeşin, Hey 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 hey. Ez li çiyan digerim, çekorek filmilê min, kulîlkê azadiyê lê nav çiyan vedibin hey hey hey. Ez li çiyan dimeşim, çek û sîlah milê min, ji bona jiyanek nû em şer dikin ji dilo can hey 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 hey. Kurdistanam rengîn e, axa zîv û zêrîn e, dilo keserê maxîn e, hey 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 hey. Kurdiyan mêrê dem serkêşin hey hey hey. Pisporim tim bawerim doza xwe baş zanim her dem li çol û çiyan mêrê dem serkêşin hey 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 hey. Kurdistanım rengîn e axa zîv û zêrîn e dilo keserê maxîn e hey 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 hey. Kurdistanım rengîn e axa zîv û zêrîn e dilo keserê maxîn e hey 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 hey. Govende şahiye li çiyayên me qîrîne mizgîne li hembêza me. Newroz e bi pêde li asoyên me adar e bi pêlê li jiyana me. Rêneqin heval berxwedan jîne. Zap û behînan dengê lîliyê şikandin destên dagirkeriyê. Neyar direvin ber bi tariyê xwin ji vîrê. Zap û behînan dengê lîliyê şikandin destên dagirkeriyê. Neyar direvin ber bi tariyê xwin ji vîrê. Rêxin keçin ciwan dengê we dîrokê. Belê guhdarên hêja yanî di ajansa de di derbarê hevkariya PDK'ê bi dewleta Tirk re û bi çeteyên dewleta Tirk re hinek agahî car bi car tên yek ji wan jî agahiyên ku di ajansa de girtinin dibêje hate ragihandin ku PDK têkildarî diyarkirina walî û serokê Meclisa Kerkûkê bi aniya Turkmanan re li hev kiriye. YNK jî eşkere kir ku ew ê têkildarî Kerkûkê tawîza nedin. Belê ev yek ji van agehiyan paşî em ê di nava nûçe û bultenên xwe de agehiyên derbarê vê mijarê de bi we re parve bikin. Niha telefona me amade ye. Yek ji guhdarê me Elî Îzmir amade ye. Hevalê Elî tu bi xêr hatiye. Silav û rêz. Silav jî spas dikim. Silav û rêz we jî re. Her bijî spas dikim. Ez serî jî silavê xwe ez serî jî silavê xwe ji dengê gel dişînim. Hemdû Belê. Hemdû tamişvanê hêja heta hevalê me guhdar bû silava ji we dişînim. Serî jî serok Apo dişînim. Serokê serok e. Gerîlayê serî çiya. Hevalê hersê zîndana. Ez van qehremana silav dikim. Îro roja Tîrmehê ye, roja dewrema roj Rojava ye. Ez ê can û û û û û û û bi her tiştê xwe silav dikim. Ez berêberê li seroka xwe pîroz dikim vê roja xweş û geş. Ez wê heme silav dikim. Roja min deqa min nemaye. Muşteriyên min hatine ku birayên qisûra me mere. Belê belê. Xêrê xweşiyê li xatirê we. Berê baş e gelek spas dike ji bo telefona te û ev strana te xwestî jî wê di rêzê de hevalê me biweşînin. Belê. Belê belê me Silav û rêz ser çavê min gelek spas ji bo telefona te. Berê em nûçeya xwe berdewam bikin. Li gorî nûçeya Rojnewsê Serokê Aniya Turkmanê Iraqê Erşed Salih Di bernameyekî televîzyonê de diyar kir ku ku wana û PDK li ser pêkanîna îdareya xwecihî ya Kerkûkê li hev kirine. Erşed got ku ew li bende helwesta aliyên Ereb in. Bi vî awayî ji bo pêkanîna îradeya xwecihî ya Kerkûkê YNK tê paşxistin. Berê derbarê hewldanên aniya Turkman a û PDK'ê de Berdevkê YNK Sadî Ehmedî Pîre ji ajansa Rojnews re axivî. Pîre da zanîn ku ew hewldan bi ser nakevin, yasa jî rê nade û hewldanên hemû ji alî hêzên herêmê ve. Têne kirin, ji alî hêzên herêmê ve tê kirin. Pîre got ku bila xwe newestînin, îdareya xwecihî ya Kerkûkê bê yeneke nayê pêkanîn. Hêjayê gotinê ku di 18 Cotmeha 2023 de hilbijartinên parêzgeha parêzgehan pêk hatine lê heya niha ji Kerkûkê bê walî û bê îdareya xwecihî berdewam dike ev rewş, sedem jî bê guman sedema vê aloziyê helwesta xiyanetkarê ya PDK bi gel him aniya Turkmana jî û him jî li gel dewleta Tirk bi awayekî îstixbaratî û leşkerî jî hevkariya wan bi hev re didome mixabin ev jî him jî aramiya herêmê têk dibe û him jî azadiya destkeftî parastin û azadiya destkeftiyên Kurdistanê jî dikeve dixe xeteriyê de û heta roja îro jî em dinerin li gelek deveran jî ev tişt berdewam dike siyaseta PDK. Em hinekî berê xwe bidin Rojavayê Kurdistanê jî li vir jî Rêveberê Xweser a Demokratîk ya Bakur û Rojhilatê Sûriye di salvegera duwazdemîn a Şoreşa Rojava ya nozdeh Tîrmehê de daxuyanî da û destnîşan kir ku ew ê projeya demokratîk bi ser bixînin. Rêveberiya Xweser Demokratîk a Herêmên Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriye bi boneya salvegera duwazdemîn a Şoreşa 19 Tîrmehê daxuyaniyeke nivîskî weşand. Di daxuyaniyê de Şoreşa 19 Tîrmehê li gelê herêmê şehîdên şoreşê hate pîrozkirin û soz hate dayîn ku li ser şopa şehîdan hêviyên wan bi cih bînin. Di daxuyaniyê de hate diyarkirin ku gelê herêmê bi yekîtî û bi riya Şoreşa xwe ya azad dê Sûriya Demokratîk ava bikin, herêmên dagirkerî rizgar bikin û û vegereke birûmet ji koçberan re peyda bike. Dê terorê tune bike û projeya xwe bi ser bixe, nasnameya ji tevayî pêkhateyan re jî misoger bike û siberojeke geş li gorî giyana şoreşa 19 Tîrmehê ava bike. Di dawiya daxuyaniyê de bang li hêzên nîştimanî yên Sûriyeyê hate kirin ku ji bo avakirina Sûriya demokratîk û navendî bi gel re hevgirtî bin. Belê ev jî naveroka hevdîtina Rêveberiya Xweser bi boneya duwazdemîn salvegera Şoreşa 19 Tîrmehê ku em dizanin çi destkeftên dîrokî derxistine holê li dijî xeta Rejîma qirker ya rejîma Esed û çeteyên dewleta Tirk yê ku li gelek deveran herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî dagir kirine, gelek deverên wan de re ê Bakurê Sûriyê dagir kirine, li hemberî wê xeta siyemîn ev rêveberê xweser temsîl dike, nirxên gel diparêze, yekîtî û biratiya gelan li ser peymana pîmana hişmendiya netewa demokratîk û konfederalîzma gelan ev hişmendî, ev sîstem, ev pergal ava kirin xwe dispêre kombûyîna tevayî nirxên gel ji bo parastina nirxên resen ê mirovatiyê. Ev jî daxuyanî di vê çerçevê de bû. Bernameya daxwazî di vî rengê jî em dixwazin li ser van rojava jî rawestin ji ber ku mijarên jiyanînê ji bo tevayî gelê Kurd, ji bo tevayî gelên herêma Rojhilata Navîn e. Belê yek ji guhdarê me ku her carê tevlî bernameya daxwazî jî dibe hevalê me Elî ji Îzmîrê Silavên xwe ji bo tevayî berxwedêrên serê çiya, ji bo Rêber Apo û ji bo girtiyên doza azadiyê ku li girtîgehên Tirkiyeyê tên ragirtin, li silavê xwe şandiye û ji bo tevayî gelê Kurd jî silavê xwe şandiye û daxwaza strana vaye pkk rabû. Bi vê daxwaziyê em vê strana ku di rêzê de jî guhdarên hêja diyarî we jî dikin, strana ku xwestiye vaye pkk rabû. Em bi vî rengî tên xatirê xwe jî dixwazin û tên dawiya bernameya xwe heta bernameyekê din bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş. Deşt û çiya bela bûn Kulîkê welat sor bûn Bilbil bi gula şa bûn Kulîkê welat sor bûn Bilbil bi gula şa bûn. Çiranda ketin şer Hesinin din û ceger Di şevê de.